ازمامه لحکمت خدای دا گرماش دی دولت دنیا دا آیا به چه هوی من محروم بالجمله جبو چبونه محکوم گردی هبی اما پادشاهک لایق بدیا خدای کلاحک تعیین ببیا جبوی بختک ظاهر و دبو جبو من بختک حاصل ببیا جبوی تاجک elbet bu jimeci revaca. Huner jimre tişteki usa hastek mre peyda dibe pişti demek ki ev hast ev buxa bir yerde de kube betçe. Yani dem tere derbast be ev hast dibe şanu dem tere derbast be ev hast dibe helbest dibe film dibe ku ev deh bazı sal jibajoy. Yasak. Kürtçe ıslık çalmak yasak. در هنر جوان آیدن اوراق و هفته میوان برنامه همه هم در هنر هم اکتر شانوه و هم جی در هنر سینمایه آیدن اوراق د جهان شانوه کردی ده بلیستیکین خوین سرکفتی تیناس کرن یکم فیلما خویا دریش بناوه موسای به آسا چیکر کو چیروکاوه لسر روشنبیر مزنی کرد موسا انتره لسر رابردیا ویا شانوگریه سرنجاما سینماگریه لگرنین وین درباره ترس و شوازا سینمای ده و لسر یکم فیلم آویا دریج ما صحبت که خوش کر. آیدن اوراق سالا 1982 لمردین هاتیه دنیای. سالا 1997 دست به شانوگریه کریه. سالین 2000 لناونده چند مزوپتامیا استانبول تevلیکارین شانوگریه بویه و پشتیویجی سالا 2030 تیاتر آوستا دا مزراندیه. وان سالان جی شانویا جهانه گلک لیستکن کلاسیک و مدرن ورگراندیه با کرومانجی و لگلک دورین دنیای هاتنه لیستن. سالا 2007 به فیلم آتل اینانچ یه بناوه یشار یشاماز دست به اکتریا سینمایی کریه. پشتی ویجی دی سه فیلمانده جه گرتیه. فیلما کازم öz یا بناوه باهوز، فیلما شیاربدی مش و فیلما امور هوزاتlı آزادیا وندا. یکم کرت فیلما خواه سالا 2010 بناوه رنگ مرنه چه کریه. و به کرت فیلمه دست در هنریا سینمایی کریه. نهاجی دواره دوکومنتر و فیلم اندریج متراژ ده خباتاویا سینمای بردوام دکه. براستی هر دمکی هستکم پیدا دبی یعنی هر دمکتی از پرچی هلبستی هستکم دمکتی از پرشانو هستکم دمکتی از روزنامه‌گری محسکر دمک من برنامه تلویزیونی چیکر میشه حسکر دمکو یعنی هلبست آنجی گرا کو تو چنده که جغرافیا که ناسب که همو جبو شانوی براستی جمره بوک مالزمه استراتژی کرم یعنی کرنا من شانوی ده جمره عالیکاری کر اب همو بو چافکانیه کو جبو در کدنا من سر صحنه آنجی نویسام ده صحنه آنجی در هنریا شانوی عالیکاری یک مزن جمره کر براستی کرنا من سینما یجی تشتکی وسابو اب همو هست بون بیشتی کرت فیلم رنگ مرنه بلگه فیلم بریوان
derket hole ew brastî de literatûra de tiştekî wisa tune bû ku ez bêjim ez ê belge film çêkim ez ê sînemaya ez ê çê bikim ez ê nizam kurte filmê metraj dirêj çê bikim ev de literatûra de an ji de nav projeyê de tune bûm ew bi xwe biryar da dema ku rastî bêrîvan hatim min êrî ku dijîm min digoqê jiyana xwe ji dest daye dema ku wê kêliye min biryar da ku bi refleksa rojnamewantiyê biner jûr ew rojnamewantî jûr kêrîm hat refleksa rojnamewantiyê ez çi bikim vê kêliyê demek pir kêm 2 saetê me ez çi bikim ez bikişînim kamera belge filma wê paşê arşîv bidim hev û belge filma wê paşê derket. Her Nevruz bir lastik şavat anda medgu çima efulet şavatlinî avire Nevruz etkine. Dedim ben Nevruz nazanim, min nazanim. Aydın Orak sala 1999 li Stenbolê filmekî temaşe dike û bi saya wê filmê di jiyana wî de serdemeke nû dest pê dike. Ev film filma Yeşî Mustoğlu ya bi navê Rêwîtiya Berb Rojevê ye. Salên notî li Kurdistana Bakur şerekî dijwar diqewime û ev film jî yek ji wan filmên giring e ku li ser Kurdan hatiye çêkirin. Lewma jî di jiyana Aydın Orak de hem duwarê hunerê de hem duwarê sînemeyê de dibe rawestgeheke pêşî û derî li guherîneke mezin vedike. Demaz hatim İstanbul notu şeşaz hatim İstanbul'e notu heştavuz barım yani jî notu neha bu filmê Rêwîtiya Berb Rojevê Yeşî Mustoğlu min sê cara sînemayê temaşe kir. Ew film birastî di jiyana min de cihekî cuda digire. Yani ji ber ku karakterek Kurd heye û lê tu li metropolek Tirkiyeyê jiyana Tirka heye, jiyana Kurda heye û dûr de lêgerîneke nasnamê heye. Li gor min ew film sînemayê de cihekî cuda digire ji bo min ji ber ku destpêka ku ez sînemayê hez bikim ew film bû ji ber ku wê demez 17-18 salê bûm demam ew film temaşe kir. Beriya wê tebe me di televizyonê de film temaşe dikirin dema li Kurdistanê bûn sînema tune bûn. Lê piştî hatina min Stenbolê bi wî filmê em bêjin min ji sînemayê hez kirin. Aydın Orak sala 1997 bi awayekî amatör dest bi şanogeriyê kiriye û piştî salê 2000 jî li Neçemeya Stenbolê di navkarên şanoyê de cehgirtiye. 3 sal piştî wê jî tiyatra aweste demezrandiye. Wan salan çi klasîk çi modern gelek lîstikên şanoyê wergeran nekurmancî û daye lîstin. Lîstikên Gogol, Henrik Ibsen, Harold Pinter û Yaşar Kemal bi kurmancî derxistiye ser sehnê û bi van xebatên xwe ji ser sehnê bûye bersivek ji bo qedexeya zimanê Kurdî. Di dîroka Kurdistanê de çîrokeke xweş heye. Wexta ku bavê Rûstemê zal pîr dibe, hemû hêza xwe dewrê kurê xwe dike. Dijmin ji vê yekê îstîfade dike û hemû pezê zal talan dike. Ji ber ku ser zimanê Kurdî her tişt qedexe bû, navê Kurd, zimanê Kurd her tişt qedexe bû, min biryar da ku ez şanoya Kurdî çêkim, ne şano. Şanoya Kurdî. Ev wek reaksiyonek polîtîk bû li gor min. Min got dibe bi Kurdî be, dixwazin ne şano jî be, bire bi Kurdî be, li bi zimanê Kurdî be. Piştî salên 2000 ez tevî navenda çanda Mezopotamya bûm, lûr bêjin profesyonel lûr me dest pê kir. Berî wê ez dixebitîm bawayek profesyonel, ne bawayek profesyonel, amatörî hem li şeva hem li bêjin seyrana û odê piçûk de bêjin me sersalawa tiştê wisa dikirin lê bawayek profesyonelî piştî salê 2000 bêjin. Sala 2009 yekem kurtefilma xweya bi navê Rengê Mirnê çêkiriye. Bêhtangiya însanên metropolê, tenêtiya wan û dûrketina ji tabiatê mijarên serekeyên vê kurtefilmê ne. Lewma jî Rengê Mirnê ji wan filmên polîtîk ên vê serdema dawî cuda dibe. Her wiha ev kurtefilma wî di festîwalên Yêrîwan, Duhok û Batmanê de hat temaşe kirin. Dema ku yani de aliyê em bêjin wî kurtefilm de û vê dawî de jî ez pê hesta xwe digerim. Yani hestam çi mirevê jezbê dikim. Yani bi her awayî yani afrandina çîrokê, karakter, kamera her tiştî
از پای هسته خود دیگر براستی یعنی کیجی حزب که کیجی حزنه که بو فستیوال و فیلم بگیرن آنها او تشته کوز فکر می هری داویه دما کوز با فیلم شرکم براستی و چه اثر من و کی چی بیشه نه جبروه که دبی کو از بارم تشته کی ویره که کو مرف هر تشتی بده برچه عبا تشته کی وساو که ev hesta rengê mirin hesta ke min şexsî bû ku nav civakek qerebalir de ez xwe tenê hîs dikim. Ev hest demek dirêj min re hebû 5-6 sala berdewam kir min êrî ku ew wê bi xwe biryar da ku bibe kurte film. Yani min karî wez bêjim na îlla ke wê bê lîstikek şan û îlla ke wê bê helbest na و بخوا اجبروی که چه هستا که مرا پیدا به او بخوا از پای هسته دشم او بخوا بریار ده دبیت اشتک. Aydın Orak dest sinemaya etkili tekiliyavi liger şanoye jî berdewame. Sala 2012 dokumenterek bi navê Cewher dînên Shakespeare çêkiriye. Çîroka vê dokumenterê li ser gundiyên şanogerek û li gundekî Qersê hewl didin ku lîstikeke şanoyê bilîzin. Vê dokumenterê nîşan da ku şano ne tenê aydê mirovên bijartê ye û ne tenê karê bajariyan e. Lewma jî dokumentereke girîng bû. Rastî ew filmê belge filma Cewher ew jî tesadüf bû. Çawa weke belge filma Bêrîvan ew jî tesadüf bû. Min li gundekî Qersê li Kurdistanê atölyeya şanoyê kir li gundekî. Bazda roja me bi gundiya re şano provaya şanoyê atölyeyê kir teqlîd meqlîd min bu andan kirin. Sahneya wa hebû ya gundiya sahneyek 100-150 însan tê karê temaşe bike koltuğê wa û ronahiyê wa hebûn. Dema piştî atölyê gundiya xwest ku ka teksteke bide em dixwazin şanoyê bikin. Me tekst jî me amade kir piştî 5 roja lîstik derxistin û gundê derdorê cîran hemû hatin û reaksiyoneke pir mezin û hecibaneke pir mezin derket holê. Ev belge film ew dîmenê ku me ji bo arşîv me kişandibûn me dikişandin ji wan pêk hat. Wek arşîv me kişandibûn me got em ê bikin arşîv me nêrî tiştek cewherek tê de heye bi rastî. Pişte me şan hin dîmenên din kişandin, dîmen kêm hebûn me ew jî kişandin. Piştî montajê wek dokumenterek arşîv derket holê bi rastî pir hat hezkirin. Tiştekî yani kenawerî jî bû ne tenê yani bi rastî ku însan dikare ji ku dirê ku xwestek hebe kare çi bike ji gundiyan gundiyê ku çûn ber dewar yên ku nav rezan dixebitin yê ku xwendevan bûn wê demê hatibûn gund ji wan pêk hat ew koma şanoyê. Koma şanoya Kurdî bû berî her tiştî. Ji ber wê ki ev belge film ji wan arşîv ji wan dîmenên arşîvê derket û bi rastî kêfa min jî zêde jê re hat. Ev belge film ew bû yani. Ji gundiya ser vê yekê kelamek çêkiriye ka guharî bikin. Du sal piştî dokumentera Cewher bi navê Bêrîvan destaneke serhildanê filmek çêkir û di sînemayê de berê xwe da qadeke polîtîk. Çîroka vê dokumenterê jî li ser şerên salên notî bû û bi taybetî jî li ser Newroza Cizîrê ku 17 kes ji aliyê dewletê ve hatibûn kuştin. Bêrîvan vê proseya şerî bi serencama gerîlayekê nîşan dide. Piştî ku ev dokumenter di Festîvala Stenbolê de hat temaşekirin, ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hat qedexekirin û destûr nehat dayîn ku careke din bê temaşekirin. Piştî qedexekirina zimanê Kurdî vê carî ji dewleta Tirkî fîlmên Kurdan qedexe dikirin. Belçika ez rastî Bêrîvan hatim. Bêrîvan bixwe min digoxê di zaroktiya me de dema din sêbînê bûm serhildanan sêbînê ya Cizîrê rojek berî wê rojek pişî wê bû. Bêrîvan wek şexsiyetek karakterek qehreman ji me re dihat dîtin. Bi nav stran li ser hatine çêkirin û gelek tiştê dîmenan de jî
Çend dimenan de gulebaranle tenekirin û dikeve erdê. Piştî wê dîmenê ne tenê ez hemû gelê Kurd dizane ku bêrîvan şehîd ketiye, bêrîvan miriye. Dema ku min Belçika dît ez şaşmam. Yani wê demê me biryar da ku ez çîroka wê bigîrim hemû insana. Lê ez dawiya wê nefikirim rastî wekte got wê çi wêre serê min, wê festîvala wê çi kar bike, wê min texin hepsê de wê çi bikin nexema min e. Ez nafikirim ji ber ku însan nikare hunerê bi tirsa gelê wê çi were serê me çê bike ez ne dû fikirê de bi rastî. Çi were serê min bila were. Min çê kir piştre li Tirkiye hat qedexe kirin festîvalekê Festîvala Stenbolê nîşanda piştî festîvalê hat qedexe kirin tevahiya Tirkiyeyê. Aydin Orak bi yekem filma xwe ya dirêj karekî zor û zehmet da berxwe. Jiyana nivîskar û rewşenbîrê Kurdên navdar Musa Anter ku sala 1992 ji aliyê dewletê ve hate kuştin bi awayekî metaforîk kir mijara filmekê. Ji xwe Aydin Orak beriya vê filmê heft salan bi lîstika Araf serpehatiyên Musa Anter li serdika şanoyê nîşanî me dabû. Bi vê filmê hin serdemên zehmet û trajîk ji jiyana Musa Anter carayek kem bi filmekî sînemaya hat temaşekirin. Musa Anter beriya her tiştî li gor min şexsiyetekî ku ji nisêbînê ye, şexsiyetekî ku cê ku ew têre derbas biye zaroktiya em têre derbas biye. Berî her tiştî li gor min zimanê wî tiştek ku kêfa wî jê were tiştek ku ew nivîsiye bi tevahî ez jî hez dikim ez jî kêfa wî jêretê û henekê ku dike ez fêm dikim. Ji ber wê ki beriya nivîskariya wî beriya kurdayetiya wî wek şexs nêzîkî min e. Ji ber wê ez jî hez dikim. Kurê min ev çi ye? Ya bu kekî pir baş e. Başiya wî ji kutê. Ya bu ez ê vê bibim çi ye, ez xefkan li dorayê vedim, wexta kir qepqep, wê kevin dîn werin cem û têk hem xefka min. Te çima keyên berda? Kurê min, çi însan, çi heywan û xayîntiyê li qewmê xwe bikin, gelek bêceze nemîne. Min êrî derheqê Musa Anter de zêde tişt bi min re kom bûn. Yani ez çima ku derê her kesî derheqê de tiştek ji min re gotiye, ya bîrayîneke xwe gotiye, ya henekek gotiye, ya tiştek gotiye. Pişt ez gihîştim wê tiştekî devereke wisa ku min got ez Musa Anter nas nakim. Yani ew qas derheqê Musa Anter de tişt zêde bûn ku derheqê jiyana wî de, karakterê wî de, derdora wî, civaka wî, malbata wî de ew qas di Tirkiye min de derheqê wî de ew qas materyal zêde bûn ku deverek ku hat min got Musa Anter kî ye? Wê demê ev filmê Musa bê asa derket. Aydın Orak senaryoyu gönderdi. Gava Aydın Orak senaryo ji min reşand, dilê min şewitî. Ji ber ku ew rojên dilsoj, ew rojên xirab hatin bîra min. Ew roj tu carî nayên ji bîr kirin. Yani ez pê hesiyam ku her gotina wî, her sekn û helwesta wî ji bo zimanekî, ji bo edebiyatekê ye û têra xwe jî aştê xwaze. Ne wekî wan senaryoyên derahanê bû. Lewma jî min jê bawer kir ku akter û aktrîs divê lîstika xwe zêde mezin nekin. Kêm û mitewazî tev bigerin. Rast te rast bilîzin. û cîhana akteriya xwe li rola xwe bar nekin. Senaryo wek nîv dokumenterekê xuya dikir, lewma jî divê rastî derketa pêş. Ji ber wê ez xesas tev Onun geriya. için de hassas davrandım. Asasız Musa her şeyden önce Musayê bê asa berî her tiştî filmeke taybet e. Yani armanca wê ew bû ku meseleke dokumenterî hem bi awayekê realize bike, hem jî li gor derfetên sînemayê vê rastiyê di nav seqayeke helbetkî de pêk bîne. Ev hewldana filmê ji bo min gelek giring bû. Mixabin gelek filmên siyasî ne filmin, propaganda ne.
ji ber wê jî tê de taybetiyeke hunera sînemayê nîne. Fîlmeke wisa nahêle ku bîner li ser wê bifikire û xwe bi xwe fîlm binirxîne. Ji ber wê jî di fîlma Musayê Bêasa de min ev hilwesta Aydin Oraq eciband. Bi awayekî piralî berê xwe dide meselê, wek sînemager û derhênerekî tevgeriya. Helwesta wî wisa bû û min ev helwest eciband. Lewma jî ez difikirim ku piştî vê fîlmê dê Aydin Oraq karên baş bike û bibe xwedî terz û üslûbekê. Ew ê sînemayeke baştir pêk bîne û stayleke nû ji xwe re ava bike. Yerine oturmuş bir stil bulacağını umut ediyoruz. Musayê Bêasa ne fîlmekî biyografîk e. Aydin Oraq li şûna wê serencama Musa Anter bi terzekî metaforîk û bi awayekî eksperîmental kiriye mijara fîlmê xwe. Di fîlmê de seqayeke teatral û helbestkî ava kiriye û ketiye pay motîf û hemayên efsûnî yên jiyana Musa Anter. Mekan û qadrajên bêser û binî li gel kurahiya fêhm û feraseta apê Musa bûne hemayên mîstîk. Berê her çi divê ji xwe re samîmî bane. Yani wek min got ev sînema çawa ku beşek felsefê ye, beşek lêgerîna jiyanê, lêgerîna însan e, lêgerîna xwezayê ye. Ev yani afranîna vî filmî jî lêgerîna fêmkirina Musa Anter e. Ev film hewldana naskirina Musa Anter e. Dixwaze ku bikeve sosyolojiya Musa Anter, dixwaze ku bikeve gerdûna Musa Anter. Xwestineke. Ji ber wê demam ev çêkir bi awayek metafora, bi sembola, bi awayê bi zimanê helbestê mixwest ku Musa Anter nas bikim. Ev hewldaneke. Piştî vê hewldanê kî çawa binav dike? Vî wek film dibîne an nabîne, festîval çi dibêjin, rexnegerê sînemayê çi dibêjin, însan çi dibêjin, Kurd çi dibêjin, Türk çi dibêjin? Ez nikarim vê bifikirim. Ev hewldaneke rêwîtiyeke felsefîk e. Musayê Bêasa ji aliyê bîner û rexnegerên sînemayê ve hem êrênî hem jî neyînî rastî gelek rexneyan hat. Lewma jî gelek nîqaş li ser fîlmê çêbûn. Li Misrê beşdarî sehemîn Festîvala İskenderiyeyê bû. Li Çînê di nehemîn Festîvala Forced Internationalê de hat temaşekirin û paşê jî beşdarî gelek festîvalan bû. Li Tirkiyê jî di sînemaya de cih girt û ji aliyê 12,000 kesan ve hat temaşekirin. Ez dibêjim ku vê pêşteraziya xwe li derve bihêlin. Ev ne filmeke ku ev 100 sala bi şêweya çîrokê we temaşe kiriye û ji însan hîn bûne ku sînemaya çîrokeke vê çîrokê didê te tu digirê çîroka xwe ya dikene ya digirî yan jî tiştek dibe diçe mala xwe rihetî. Bersivek didê ji ber ku. Lê ez digotûbê jê dibêjim ku ev ne bersive. Ev film ne bersive. Ev film pirs e. Ev ji wê pirsekê dikê hûn bersiva xwe bidin. Lê bi tevahiya ez karim bêjim sedî not û neh tevahiya temaşevana dema ku çin sînemayê li bersivekê digerin. Dibe ka bersiva me bide her mala xwe. Lê ez vê filmde dibêjim ku na hûn bersiva xwe hûn bibînin. Ez jî li bersivekê digerim. Ji ber ku ev ne tenê ji bo pirse ji bo min jî pirse. Temaşevan zêde nevekirîne ji vî cûreyî re. Ne tenê temaşevan, nivîskar û rexnegerê sînemayê jî ji vî cûreyî re nevekirîne. Lê tevî vê qas astengiyê birastî film cihê xwe girt li Tirkiyeyê cihê xwe girt û ez memnûnim yani ji encamê. Aydin Oraq vegotineka helbestkî û metaforîk tercih kiriye. Derhinerên ku bandor li sînemageriya wî kiriye jî li cîhanê wek pêşengên sînemaya helbestkî tên naskirin. Her cüre filmê baş hez dikim yani filmê navnetewî derhenerê wek Angelopoulos birastî zêde jî hez dikim. Filmê aksiyon jî hez dikim. Yê hunerî jî yê serbixwe jî filmê baş hemû hez dikim birastî. Lê ev filmê komikşan zêdetir tesîra Parajanov li ser min hebû. Rengê hinarê. Parajanov birastî yani nava lîteratûra sînemayê de cêwî cem min cuda ye. Derhenerekî Ermenî Azerî ji wê heremê
filmi hemi jûrin ew zêdetir balam dikşînin. Ahmet'e Bereka Kırdaye Şerefa Kırdaye Le Ahmet'e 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 Le Diyarbakır Diyarbakır Şerefa Diyarbakır Çık Vur Hayır Hariko Dan Yavrum